Em bi Rihayê berdewam bikin. Li Rihayê Karwana Umîdê goştê qurbanê belayê feqîr û yetîman kir. Karwana Umîdê di derheqê mijarê de beyanatek da û got ku di Îda Qurbanê de xêrxwazan qurban dabûn, me goştên qurbanê belayê feqîr û yetîman kir. Xwedayê Teala xêra her kesî qebûl bike. Karwana Umîdê ya Rihayê qurbanên ku di Îdiya Qurbanê de hatibû beşkirin ji kesên yetîm û feqîran re belav kir. Karwana Umîdê ya Rihayê bi sedan dildarên xwe re li herêma qurbanşerjêkirinê di çerçoveya tedbîrên vîrusa koronayê de qurbanên xwe şerjê kir. Serokê Karwana Umîda ya Rihayê Mahmûd Çelîk ji xêrxwazan re teşekur kir. Çelîk wiha got. Me îdiya qurbaneka din jî derbas kir. Em ji feqîr û yetîman re bûn hêvî. Weka her sal îsal jî me destê xwe kir binê kevir. Me goştê qurbanên ku hatibû dayîn belayê kesên feqîr û muhtac kir. Xweda ji kesên xêrxwaz razî be. Em ji wan re pir teşekur dikin. Em dibêjin ku xêr û alîkariyên xwe berdewam bikin û bi zêde bikin.